نێزیکی 9,000 قوتابی ئی خوندنا زمانê Kurdî li Şingal hene. Li goreyî gotina rêveberê Perwerdeya Şingalê bi tinê ji sedî 20 wan qutabîya bi rêka online dixwînin. gelekîş bi zehmet diborîş me re wextê me nîne yanî em bêjin mê xwendin û hêviya şebekê ben gelek me bi zehmet dikevê. Nazdar Qasım qutabiyeka pola 12 ye. Ew li malê bi rêka online dixwîne. Ji ber lawaziya hêla înternêt kartêkirîneka mezin li ser xwîndina wê kiriye. Hekam online biben gelekîş me re bi zehmet e ji ber ka şebekê vê derê nîne. Em ê zehmetekê kêşin a gelek mezin jî ji ber em talibê şeşê ne. Me vî ka bitir medresê mava ben ne em online biben. Ji ber talib ne bes ez hevalê mihimî şebeka wan nîne û nikarin heka dersê xwe biben. Li 26 gund û komelgehên serbiqeza Şingalê ve hêlên înternêt gelek dilawazin. Ji ber vê yekê xwendina zimanê Kurdiya bi rêka online gelek bi sistî bi rêve diçe. براسي ام طالب شنغار يعني ام همخر يعني نابونا ما رئيسي الجدي شبكة ما واي فاي نينا يعني سبب رئيسي ابا و اونلاين بزحمة تجيش برما يعني نسبة بيجم امها بي جيناري منينا جيناري مهابي احوالي مدنينا براسي يعني شباب رئيسي شبكة انترنت ابا داعي هكا هابي شبكة ضعيفة. Li goreyî amarên rêveberên qutabxanên zimanê Kurdî li Şingal, nêzîkî 500 qutabî xwendina zimanê Kurdî li deverê de tûşî korona bûyîne. اونلاین شنگالده بزحمت بیت طبقاندن و که طبقاندن جی زررمندی که مزن و القطابی و خواندنه اتکرین بدیتنا مش سدی زیده ده طالبه استفادهش خواندنه اونلاین ناگه. Perwerdeya giştiya dihokê biryar da îsal dergehê 28 qutabxana Şingal vebikin. Belê ji ber koronayê dergehê wan qutabxana hatine dayxistin. Ev yek ji wan qutabxanê xwendina zimanê Kurdiya li Şingal 200 qutabî ê pola 12 hebûne. Ji ber nebûna hêla înternêt bi tinê 25 qutabî ji wan bi rêka online dixwînin. Tehsîn Qasım, Rûdaw, Şingal.